بەڕێز ئەکرەم ئۆنەن چاودێری سیاسی سەبارەت بە پەرەپێدانی پەیوەندیەکانی هەرێمی کوردستان و ڕووسیا بەڕێزیان لەگەڵمانە بن. بەڕێز ئەکرەم سوپاس بۆ ئامادەبوونی بەڕێزتان. سەردانەکەی بۆگدانۆڤ لەم کاتەدا بۆچی ئەگەڕێننەوە؟ بەڵێ گەلەک سپاس. ڕاستی وەک تو جەنابێ تەی زانن ڕووسیا وەک وەک وڵاتەکی زلهێزێ جیهانێ بێ گومان ئینتەرێسێ وێ ئێ ڕۆژاتا نزیک و ناڤین هەیە و ڕووسیا وەک ترادیسیۆنێل یانی هim ji eyamê Rûsya Qeyserî de him ji eyamê Sovyetê de û him ji eyam û him jî nuha jî her rojata nêzîk û navîn wek heremek di di înteresê wê de ye. Yanî wek heremek lazim e tim nifûsa wê lê xurt be dihesibîne û ji bo wê jî bêguman nuha ev guhertinêk li dinyê dibin, bi taybetî guhertinên rojata nêzîk û navîn dibin. Ji bo Rûsya geleke girîng e ka karibe li heremê pozisyona xwe heye biparêze û karibe pozisyona xwe ne bes biparêze xurttir bike û wek cenabê te zane Kurd jî wek tradisyonel wek millet yanî em dikarin bêjin ji kevn de têkiliya wan bi Rûsya re heye û taybetî jî taybet jî yanî Kurdistana Iraqê û taybet jî em bêjin yanî Partî Demokratî Kurdistana wextê em bêjin taybetî malbatê Barzaniya yanî bi kêmayî ez dikarim bêjim ev zêdeyî 100 sal e yanî 110 15 sal e têkiliya wan bê bê navbir bi Rûsya Qeyserî re, bi Rûsya Sovyetî re û bi Rûsya nuha re heye. Em dikarin bêjin nuha cenabê Serok Wezîrê Herêma Kurdistanê birêz Mesrûr Barzanî, Serokê Herêma Kurdistanê birêz Neçîrvan Barzanî neslê çara pênca ye ki têkiliyê malbatê wan li gel Rûsya heye û ew têkilî têkiliyê ê her bê bê navbir tim berdewam bûye. Ji bo wê jî ew têkilî qenaetê min de li ser esasê du tiştê esasî ava bûye têkiliyê wan. Yek ji ser esasê tecrübe û baweriyê, du li ser esasê hevdu fehmkirinê. Yani bêguman di vî 100 salê dawî de gelek cara Kurd û Rûsya herkê ji rewşa konjonkturel di cephakî mane, cephê cuda dimane. Lê her da jî hevdu fehm kirî. Kurda xwe Rûsya fehm dike ku Kurd milletekî mezlûm in, bindest in, dawa azadiyê dikin. Bêguman kî destê azadiyê dirêj wan bikin, mecbûr in ew destê xwe dirêj wan bikin, dostadiyê wan bikin. Rûsya ji wî ayê lê nêrikê wek tişkî normal dibînin. Û Kurd jî dema ku li Rûsya nêrin di cephê cuda denin, dihesibînin Rûsya zirhêzeke mezin cîhanê ye, hesab siyaseta wê derve siyaseteke global e. Yani Kurd ji bo wan bêguman heger sî pirs hebin, Kurd di pirsabekî daha 15 de ye, ji bo wê jî Kurd jî wêya fehm dikin Baş, kewate yani dema yani ئەمڕۆ زۆر بەڕاستەوخۆ بە سەرۆکی حکوومەتیان گوتووە دەبێت سەردانی رووسیا بکەیت. بۆچی رووسیا پێی گرنگە کە بە فەرمی بانگێش کراوە؟ ینی بۆچی رووسیا پێی گرنگە کە سەرۆکی حکوومەت مەسرور بارزانی سەردانی رووسیا بکات؟ بەڵێ قەناعەتێ من لەبێ دەرێک چەند فاکتۆر هەن، چەند فاکتۆرە ئەسکان بێژن. فاکتۆرا ئەساسی فاکتۆرا ئا ژێۆپۆلیتیکێ، فاکتۆرا دا فاکتۆرا گرینگیا پرسا کوردê، فاکتۆرا سیسیا فاکتۆرا ئابووریە. فاکتۆرا ئا ژێۆپۆلیتیک وەک تو dizanin nuha ne bes li herêma welata nêzîk û navîn li tevaya cîhanê guhertinê mezin çê dibinê û aktorê mezin ê hêzê zirhêzê mezin wek Rûsya yek ji zirhêzê mezinê ke dixwaze diva guhertinê di pêşiya me di wê çê bibinê. Cenabê te dizanin nuha yani fiilî nuha li dinyê tu nîzamek tune ye. Yani ew nîzama ke ji şerê cîhanê yekemîn heya şerê cîhanê duemîn û paşê ji şerê cîhanê duemîn û heta hilweşandina Sovyetê ew nîzam giş têk çûn. Nuha dinya bê nîzamê û ev gengeşî giş li ser esasê nîzameke nuh ava bibe. Ev vê nîzama nuh dibe ku man li herêma rojhilata nêzîk û navîn gelek aktîf tevger çê dibe. Kurd faktorekî gelekî girîng li herêmê, ji bo wê jî Rûsya wek dewletek mezin hesabê wê ser herêma rojhilata nêzîk û navîn bêguman girîngiyekê di pirsa Kurd dixwaze bi Kurda re têkiliya wan xweş bin, dixwaze bi Kurda re karibin diyalogê bikin, dixwazin bi Kurda re diva guhertinê êk li herêmê çê dibin, karibin bi hev re yani siyaseteke em bêjin ku Kurd jî bigihîjin azadiyakê lê eynî weqt jî de berjewendiyê Rûsyayê ji wê parastin. Yani ji bo wê jî dixwazin bi Kurda têkiliya wan xweş bin, ji bo wê jî ez qenaet pirsa du da pirsa aborî. Cenabê te dizanin Rûsya li Iraqê tevayî û taybetî li Herêma Kurdistanê piştî 2014 gelek şirketê Rûsya wek باشە کاک ئەکرەم زیاتر لەسەر پرسی وزە و پرسی ئابووری ئەوەستین، بەس پێم خۆشە پێشەوە بپرسم دۆخی سووریا چ پەیوەندێکی بە سەردانەکەوە هەیە؟ هەم سەردانەکەیان بۆ هەرێمی کوردستان و دانیشتن و کۆبوونەوەیان لەگەڵ سەرۆک وەزیران، هەمیش بانگهێشتی سەرۆک وەزیران بۆ رووسیا. Bi taybetî Kurdî Rojava. Belê, bêguman pirsa Rojava jî di rojevê de ji ber ku cenabê te zanîn Rûsya heta beriya sê çar meha ew li Rûsya bû û rejîma Esed li Rûsya bû, piştgirtiya rejîma Esed dikirin. Paşê tu dizanî bi guhertineke pir qenaetê min bi guhertineke lihevkirî yanî Rûsya bi hineka re li hev kir, ez dihesibîm Rûsya bi Amerîka re li hev kir, ev guhertin li Sûrî çêbû. Nuha tiştêk li Sûrî çêdibe, nuha tiştê li Sûrî çêdibe. Bêguman Em dikarin wiha bêjin, yanî Kurd bi tevayî ez dihesibînim, divê xwe ji manîpulasyon û dezenformasyonê medya bi dûr bixin, karibin xwe konsantreyî nuha civîna a Pûtîn û Trump ke ew ê di nêzîk bi îhtîmalê xurt wê çêbê bi qandî me re fehm dikin. Ji ber ke Trump her beyana dide dibê ez ê Pûtîn re nêzîk rûnim. Qenaetek min e di vê civînê de piştî vê civînê gelek tiştê êk Pirsên bê bersîv hene, mimkun e em hinek bersîva wan bibînin, heta em bersîva wan nebînin jî mimkun e em fehm bikin berê rewşê ku dihere. Yanî rewşa cîhanê bi tevayî, bi taybetî rewşa herêma Rojhilata Nêzîk û Navîn û bi taybetî a Sûrî jî di nav de. Ji bo wê de yanî hêjayê Kurd xwe konsantreyî bêtir civîna civî vê civînê bikin. Belkî ev civîn ji bo dîzayneke nuh Di dinyê yê ne ji bo yanî rast medya Ewropî dibêje mesela Ukran şerê Ukraynayê tenê ye lê dema tu medya Rûsî dinêre yanî medya Rûsî kir civîna Trump û Pûtîn de bi kêmayî deh pirs tenê ew ê bên rojê Ukrayna di pênca şeşa de ye. Ji bo wê de yanî Kurd vê xwe konsantreyî wê bikin ki ev civîn dikare netîceya çawa jê derkeve. Baş kak Ekrem. Babەتی وزە لە کوێی سەردانەکەی بۆگدانۆڤ دایە؟ یانی وەکو لە وێنەکانیش لە سەر شاشەی کوردستان 24 دیارە وەزیری سامانە سروشتیەکانیش لە کۆبوونەوەکەیا بەشدارە. پرسی ئینەرجی لە کوێی ئەم سەردانەدایە؟ قەناعەتێ پرسێ ئەنەرژی خۆم بگۆت یانی سێ پرسێ ئەساسی یەک ژێ پرسێ ئابووری پرسا ئەنەرژیێ یە. پرسا ئەنەرژی ئەوە کو جەنابێ te dizane ک پشتی 2014 ک شیرکەتێ ئەوروپی گشت کوردستانێ دەرکەتن شیرکەتێ ڕووسی هاتن کەتن کوردستانێ یانی لوک ئۆیل و گازپرۆم و ڕۆس نەفت و گەلەک دی ئێ درێ تو زانێ هەتا نوها ژی کوردستانێ پڕ ئەکتیڤ کار دکن یانی تایبەتی li tevaya Iraqê kar dikin lê bi taybetî li mintiqa Kurdistanê ji bo wê jî di yanî ji bo Rûsya têkiliyê wan î bi Iraqê bi tevayê re û bi taybetî bi herêma Kurdistanê re yek ji pirsa esasî pirsa a aborî a a mesela a neftê ye mesela gazê ye cenabê te dizane nuha jî pirsa ki ew nefta ki li herêma Kurdistanê diçe Tirkiye ew borî ew borî milkê Rûsya ye û wek bi herêma Kurdistanê re li hevkirî Petrola a ji Kerkûkê derbasî Tirkiyê dikin. Yanî anha heger sekinî bijî lê lê qesda min jê di demê berê de. Yanî Rûsya bê guman dixwaze ew ew pozisyona xwe yê a kir 2017 li Kurdistanê û li Iraqê ki xistibûn destê xwe dixwaze wê pozisyona xwe bigire û dixwaze hin xurtir bikin. Ji ber ku cenabê te dizane beriya beriya heftakê di navêna Iraqê û Îngilîz de Faqek çêbû ser petrola Kerkûkê. Bêguman ew ê hanê ji ew ê hanê Rûsya pê nerehet e. Rûsya dihesibîne ku tiştekî wiha çêbe dikare berjewendiyên wan li Iraqê bê bê astengkirin. Ji bo wê jî qenaetê bin niha aktîf e Rûsya. Kerem kir. Baş kak Ekrem. Ekrem Onen çavdêrî siyasî spas bo amadebûnî berêztan. Bi xêr bên.